Gelê Sitlînê bi dilekî germ silav û hurmetê xwe pêşkêş dikim. Merheba ji we re. Merheba ji we re. Em zanin gelê Sitlînê gelê berxwedanê yî. Gelê Sitlînê gelê serhildanê yî. Ji bo têkoşîna gelê Kurd, ji bo azadiya gelê Kurd, ji bo gelek xebata gelê Kurd herdem bedelî mezin danin. Em serkeftinê ji gelê xwe dixwazin. Em jiyanek nû ji gelê xwe dixwazin. Em ji wan sipas dikin. Birayê me Hêja Îbrahîm ji bo xatirê têkoşîna gelê xwe, xebata gelê xwe, îro bi gelê xwe re bûye. Bi dil, bi can, bi mal, bi her awayî hatî ser gelê xwe. Em sipas dikin, em serkeftin dixwazin. Em ji her kesî dixwazin wekî birayê me Hêja li deqerê xwe cî bistînin û nan bixwazin. Belê. Ev tekoşîna gelekî ye. Vê tekoşînê em mecbûr in bimeşîn, bi ser kevin. Wexta bi ser nekevin em carê bindest in, kole in, bêzar in.